Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêja di bernameke nû de dîsa li pêşberî we ne. Bernama me jî li ser eqîda Îslamê ye. Ji eqîdeyê jî em kitaba Ehmedê Xanê, Xwedê rehma xwe lê ke, Şêx Ehmedê Xanê em kitaba wî em dixwînin, em ders dibêjin. Vî şeklê hanêkê Cehennem di bin da û cennet li pêş. Yanî cehennem li binê erdê de ye. Li binî ye. Na, cehennem li binê pirê ye. Ev pira sîratê ku me dersa çûyî de me behsa wê kir. Cehennem yanî di binê pirê de ye û cennet jî li alî wî alî ye, li alî pêş e, li alî wî alî ye. Ê vî alî jî meydana heşrê ye. Bûy şeklê hanêkê cehennem li bin da û cennet li pêş. Bûy şekliye li ser wê îlahî tu destên bikêş. Yani ya Rabbî li ser pirê tu alîkarê me bî, tu tu destê me bigirî, destê me bikişînî, tu nehêlî ku em bikevine cehennemê de. Yani lewra meriv nizane aqîbeta meriv çi ye, meriv daîmî gere ji xwe re dua bike. Meriv dua bike bi ya Rabbî ser pira sîratê de ji min re bî alîkar, ya Rabbî tu ber sekeratê de tu ji min re bî alîkar, tu hifza min ji şeytan û weswesê şeytan û hîlê wî bikî ya Rabbî, tu min bi îman bibî huzûra xwe. Ya Rabbî tu roja hesab de, ya Rabbî tu hesabê min ser min sivik bikî, tu alîkariyan bikî, eyb û ar û qisûrê min, gunehê min veşêrî ji mexlûqa. Yani bi va şeklê hanê meriv daîmî meriv ji xwe re dua bike, lewra meriv nizane aqûbeta meriv çi ye. Kes nikare ye, kes nizane aqûbeta kî çi ye. Ji ber vê nakê meriv ew bike. Yani meriv daîmî ji xwe re dua bike. Yani bilxasa jî dua îmanê ku meriv bi îman here huzûra Xwedê Teala. Lewra ku meriv bi îman here axiretê, bi îman meriv bimire û here qebrê, yani welew meriv çiqa jî ezab û filan bikişîne jî paşî xilasî ye. Paşî merivê bikeve cennetê. Ku meriv kete cennetê îdî ebedî abedin îdî yani ebedil abidîn meriv di cennetê de ji xwe re dijî û kêf, zewq û filan dike. Lê neûzû billah ku insan bê îman here heşrê, yani here qebrê, neûzû billah îdî her tişt giran e ser insan. Suala min kernekî jî giran e, hesabê Xwedê li axiretê jî be giran e û terazî jî ew ka wê giran e, meriv nizane ça be. Xwedê kîtaba emelê meriv de destê meriv, ê qenca de destê rastê, ê xiraba de destê çepê. Meriv nizane ya Rabbî meriv bêt kîtaba emelê bidî destê rastê. Çünkü ê wexta kîtaba emelê meriv kete destê rastê de elametê meriv xelas bûye, elametê meriv cennetî ye. Lê neûzû billah ku bikeve destê çepê de û elametê meriv cehennemî ye. Ji ber vê nakê meriv ti carî ji Xwedê gafil nebe, meriv dua bike. Xwedê jî gotiye ud'ûnî estecîb lekum, gotiye dua bikin, ez ê duayê we qebûl kim. Ji ber wê fayda dua zehf e. Yani meriv çi qaş Xwedê bixwaze ew qas Xwedê Teala ew ke, yani ew qa kêfayî tê ku meriv jê bixwaze. Didî em beşer, em insan, ebd, em wexta yek tişkî ji me dixwaze, ev ber çavê me piçûk dibe, li ber çavê me em yani wilo em aciz dibin, li xweşa me naçe. Lê Xweda newlo ye. Xwedê Teala çiqa insan jê bixwaze, ew qa zê zêdetir tewîr caiz be, ew qa di hal xweşa Xwedê tê. Daha zê zêdetir kêfa wî ji meriv re tê, zêdetir meriv mesela wa duayê meriv qebûl dike û dereca meriv li balê bilind dibe. Û werhasilî yani wî şeklê hanêkê meriv ji dua gafil nebe, ji loma Ehmedê Xanî jî Xwedê rehma xwe lê ke, ewî jî gotiye dua kiriye, gotiye li ser wê yani li ser pira sîratê îlahî ya Rabbî ya îlahê min, tu destê min bikêş, tu destê min bikişînî, tu destê min bigirî û min bikişînî. İdî wegerne ez ê mucrimê bed emel. Yani ya Rabbî eger tu destê min nekşînî û tu arîkariya min nekî, min ser pirê derbas nekî, ez ebdekî me, ez mucrim im. Yani ez insanekî gunehkar im, insanekî cînayetê min zehf im, min bi nefsa xwe re zehf cînayet kirine. Min bê emriya te kiriye, emelê min kötî ye. Yani bed mana yani tiştê ê nepaqij. Bet yani em bi Tirkî tabîra Tirkî dibê çirkîn. Mesela yani emelê ê ew kê bi Farsî dibê bed. Yani bi Farsî ev tabî tabîra hanêkê. Bi ew kê bi tabîrê Kurmancî dibê qirêj e, dibê mesela nepaqij e. Mesela Bi wî şeklê hanêkê gelek tabîrê wê hene. Îdî ez yanî wilo me tebî di vî şek şeklî zaten her însan li muqabilê Xwedê de xwe sûc e. Lewra tiştê Xwedê Teala ni'metê wî ku li ser me ne meriv yanî çiqa jî bike meriv nikare şukrê wan ni'meta bike. Û ji xeyrî wî jî tiştê îbadet û ewkê Xwedê ji meriv xwestibe û meriv mesela ji meriv xwestiye, meriv tam bi heqî wa îbadeta nikare bîne cî. Yani meriv sistayiyê meriv hene û ewkê meriv hene. Yani meriv gelekî mesela xeflet ji meriv çêdibin û meriv wan çiqa jî însanekî ewliya be û çiqa însanekî salih û ewk be heta enbiya bi xwe jî bi şeklê ku Xwedê Teala Celle Celaluhu mukemmel bê kêmayî yanî mukemmel yanî belkî tam bi heqî neanîbine cî. Vî şeklê hanekê ji ber wê meriv daîmî ji xwe re dua bike be ya Rabbî tu bi rehma xwe me re bikî, tu ya Rabbî tu ne bi emelê me me re bikî. Ya Rabbî tu bi lutf û kerema xwe me re bikî, ne bi edaleta xwe me re bikî. Lewra ku Xwedê bi edaletê meriv bike îşê meriv zor e. Xwedê Teala bi emelê meriv meriv bike îşê meriv zor e. Lê Xwedê bi lutfa xwe bike ha îşê meriv rehet dibe. Dizanim ku dê bê te dizanim ku dê bê te pê min zelel. Ya Rabbî eger ku tu alîkariya min nekî weger ne yanî eger tu alîkariya min nekî yanî weger na yanî em dibê na û dibê ne tu alîkariya min nekî dizanim ezanim ku dizanim ku dê bê te pê min ji piyê min re yanî lingê min re piyê min re zelel wê zelel çêbe şantandin. Yanî ez ê li ser pira sîratê ez ê nikaribim derbas bim wê piyêm bişante ez ê bikevime cehennemê de. Ancax ku tu alîkariya min bikî û bi destê min bigirî û tu min bikişînî ha ez ê bi wî şeklê hanê ez ê bi wî şeklî ez zanim ez ê derbas bim. Yana tu min li hêviya min bihêlî ku li hêviya emelê min min bihêlî ez ê ser wê pirê nikaribim derbas bim ez ê piyêm lê bişante ez ê bikevime cehennemê de. Dizanim ku dê bête pê min zelel. Zelel, zellet mana şemtandin e. Pê min yanî lingê min. Em jî li alî me jî em dibê pî. Eger çi li alî ew kê li alî Qerejdaxê vî terefê ew kê pê pî ji ew kire dibêjin ji mila re dibêjin mesele ji wê dibê pî. Ema li alî me torê wan pî em ji ew kar dibêjin. Hem bê ling jî hem bê pî jî ji mesela linga re em dibêjin. Bi zenb û qusûrê di min tu nekî. Yanî bi gunehê min, bi qusûrê min ya Rabbî tu bi min re me'mele nekî. Yani tu bi qusûrê min min re nekî, tu bi gunehê min min re nekî ya Rabbî muamele. Bi zenb û qusûrê di min yanî ê min, tu nekî tu bi wan bi min re me'mele nekî, di gel min bi îhsan û lutfa xwe kî. Yani ya Rabbî tu bi min re bi îhsana xwe muamele bikî. Yani bi qenciya xwe, bi îhsana xwe, bi lutfa xwe ya Rabbî tu bi wî şeklî min re me'mele bikî. Yani lewra em gunehkar in. Yani insan çiqa jî ewk be wek me berî ana jî gotî bi heqî le yani yani ewamirê Xwedê Teala neaniye cî ya ebdîtiya xwe li muqabilê Xwedê Teala neaniye cî. Hele hele yani yani îşê meriv zor e eger Xwedê Teala bi meriv re li gor bi emelê meriv meriv re me'emele bike îşê meriv zor e. Dî Ehmedê Xanê tabî hedmu nefs jî di vir de kiriye, yanî nefsa xwe jî şikandiye. Û wî şeklê hanê gotiye ya Rebî bi zenb û qusûrê di min tu nekî. Zenb bi erebî ye mana guneh in. Em kurmancî dibê guneh. Ew ki qusûr ji xwe qusûr in kêmayî ne. Bi erebî ye qusûr kêmayî em bi kurdî dibêjin di min tu nekî. Yanî bi wan bi min re me'mele nekî. Di gel min bi îhsan û lutfa xwe kî tu bi min re di gel min yanî bi min re tu bi îhsan û lutfa xwe muamele bikî. Min û cumleê ummeta Mustafa yanî min û temamê ummeta Mustafa yanî ummeta yanî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem yanî navkî pêxemberê me Mustafa ye. Yanî mana Mustafa yanî evê ku Xwedê Teala wî yanî ji nav temamê mexlûqa Mesela ji nav temamê mexlûqa Xwedê Teala însan neqandine. Ji nav însana jî Xwedê Teala ew wî ji mesela Xwedê Teala wî ne ji Ereban neqandiye. Ji nav Ereba jî Xwedê Teala wî ji Benî Haşimiye. Ji Benî Haşimiye jî Xwedê Teala wî ji Benî Muttalibiye. Ji Benî Muttalibiye wî şeklê hanêkê Xwedê wî her ji nav ê yanî bi Tirkî em dibê seçkîn. Yani evê bijar, evê bijartî yani Xwedê Teala wî ji nav ê bijartî ew kiriye. Mustafa jî ji xwe bi wê mane îstîfa mana ê bijartî yani ê ku hatiye bijartin. Wî şeklê hanê min û cumle ê ummeta Mustafa min û temamê ummeta pêxember yanî bibî cennetê tabi'ê Mustafa tu me bibî cennetê li pey Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem di bin bayraqa wî de tu me bibî cennetê. Tebî ummet jî tedî ummeta îcabetê heye, ummeta dawetê heye. Di vir de gaye jî ummeta tebî îcabetê ye yanî ê ku îman bi pêxember anîne. Însanê ku îman neanîbe ji xwe ji ewka pêxember mehrûm e, şefaeta wî ji ewkê ji her tiştî mehrûm e. Cennet jî li serê heram e. Vî şeklê hanêkê yanî ummet yanî ya Rabbî tu me ji ummeta pêxember binivîsînî sînî, tu me li ser îmanê bimrînî. Vî şeklê hanê dua tevî ne ji xwe tenê re kiriye, ev dua hanê ji temamê yanî misilmana re kiriye. Ji xwe ya baş jî ew e meriv wexta dua bike be ya Rebî tu me û misilmana teva, ya Rebî tu me û ummeta pêxember yanî sallallahu aleyhi ve sellem bidî xatirê pêxember. Tu me bêxî ber şefaeta wî de. Tu me pê re heşir kî, tu me pê re bî mesela cennetê. Wî şeklê hanêkê yanî heqîqeten ê ku îman bi Hezretê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de anîne yanî qismetekî way zehf gelek fire heye ku Xwedê Teala ev nîmeta gelekî mezin li wa kiriye. Îdî vî şeklê hanêkê min û cumleê ummeta Mustafa bibî cennetê tabi'ê Mustafa. Tu me bî cennetê bi tabiîtiya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ji ber vê nakê meriv yanî tedî tedî Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dibê yekî jê re gotiye sahabekî kiram jê re gotiye ya Resulullah qiyamet kengî ye? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem jê re gotiye ma te çi jê re hazir kiriye? Yanî te ji qiyametê re emelekî te yî salih qenc heye te jê re hazir kiriye ma bê Resulullah dibê wî sahabeyî gotiye gotiye ya Resulullah wallah min tişkî zêde jê re hazir nekiriye lê belê min tiştek jê re hazir kiriye ku ez zanim kî ez ji Xuda û pêxemberê Xwedê dikim. Ê Xwedê Teala gotiye, êdî pêxemberê me tebî sallallahu aleyhi ve sellem dibêje El mer'u ma'a men ehabbe. İnsan hişkî bike bi wî re hişik dibe. Yanî bi wî re roja qiyametê bi wî re ye. Wexta tu hiş Xwedê Teala bikî, Xwedê Teala bê te bêxe bin ew kê de bin yanî bin mesela ya rizaa xwe de, kerema xwe de, ihsana xwe de. Wê Xwedê Teala te nêzî xwe bi xwe bike, te bêxe cenneta xwe de. Û ê ku hiş pêxember bike wê mesela hem di heşrê de wê di bin bayraqa wî de be û hem de jî wexta ku çû ew kê jî çû mesela cennetê jî wê cîranê Resulullah be sallallahu aleyhi ve sellem. Vî şeklê hanêkê yanî gelek ew kê me hene îmkan gelek Xwedê Teala dane me. Wexta ku em wa îmkana bînne cî xilasî rehet e. Yanî bilxase jî ya selam em karin hiş Xwedê pêxemberê Xwedê Teala bikin. Ê wexta em hiş Xwedê bikin, hiş pêxemberê Xwedê Xwedê Teala bikin, ê Xwedê Teala jî hiş me bike. Pêxemberê me jî hiş me bike. Em ê roja qiyametê pê re bin, bi wa re bin. Vî şekle hanêkê yanî gelek insan hene xwe gunehkar dikin, gelek insan hene neûzûbillah. Gava navê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tê gotin weke kevra li serê wa. Gava navê Xwedê tê gotin weke kevra li serê wa. Weke ku ê ku navê Xwedê pêxemberê Xwedê dibêje weke insanekî bêaqil be, weke insanekî wilo dîn be ya insanekî wilo tişkî fehm neke, behle be. Wilo yanî Îslam û navê Xwedê û pêxemberê Xwedê weke îş û senetê insanê behle be. Însanî wilo serê wan naşuxile. Bi wî şeklî ew dikin. Halbukî kaînat milkê Xwedê ye, însan mexlûqê Xwedê ye. Yanî çawa Rebbê vê kaînata mezin, vê alema mezin û em tev mexlûqê wî ne, nan û avê me, ewkê me, her tiştê me de çawa hildana navê Xwedê Teala elametê ku ew însan ehmeq e ya li paş e ya filan e. Ev ya gelek tiştekî cînayeteke mezin e. Yanî Xwedê Teala ew cehennema bi wî şeklê ecêb, wî şeklê ecêb ku tê de lutf û rehm ji binî tine ye, ew cehennem Xwedê Teala ji bo va însanê wilo hazir kiriye. Ne însan hinekî vî pêxemberê evqa bi rehm, evqa bi şefqet, heta gelek însanê misilman nebûne kafir bîle pê îftîxar kirine. Gotî yekî wek Muhammed nehatiye ser wê erdê. Û Xwedê ew pêxember kiriye pêxemberê me û Xwedê Teala ew îm ew daye me û vêga em radibin îdî em bav û kalê me ejdadê me tev wilo pêxember hez kirine û pey dînê wî meşiyane û heyata xwe ew kirine û ezîz bûne. Kî xwe bi dînê Resulullah girtiye ezîz bûye, hem li dinyayê Xwedê izzet dayê, bilind dayî, ew dayê, hem li axiretê Xwedê Teala cenneta xwe didê wî ezîz dike. Tevî wî wilo neyartîkî wilo ew keke vêga cehaleteke zêde zêde, kufreke ecêb şenî vêga çêbûye. Şeytana gelek însan xapandine zarokê misilmana wilo neyartiya pêxember dikin û neyartiya Îslamê û neyartiya li Xwedê Teala Rebbê kaînatê û wî şeklê hanêkê wilo istihza dikin, ê ku limêj dikin bi limêjkera istihza dikin. Ya dibê ev dîn ji me re ne lazim e, ya nizam çi ye, wilo bûne ta aşiqê kafira, aşiqê neyarê Xwedê, ev ê ji Xwedê re secde nabin, bûne aşiqê wa, umûda xwe bi kafira ve girê dane. Û wilo hêviya xilasiyê û hêviya izzetê ji kafira dikin ku bi wan ezîz bibin. Ev ya gelekî gelekî ewkeke mezin e. Heta ev însanê wilo xerab rûreş ê wek Ehmedê Xanê zatekî evqa mezin me vêga heyata wî me ewka wî xwendî yanî me eqîda ku ji me re hazir kirî ji zarokê kurmanca re hazir kiriye û ew qasî dilê wî ser kurda êşiyaye û ew kirî ha me eqîda wî xwend. Heger rast e Hej Ehmedê Xanê dikin bira li pey eqîda wî herin. Ew eqîda ku wî daye zarokê kurmanca re hazir kiriye bira zarokê xwe re bi xwe re bêjin. Ama nabêjin. Gava tu vî tiştê ha nêkê bibêjî wele yanî tişkî ecêb îro cehaleteke mezin çêbûye. Di riya dixwazin va zatê Xwedê, ewliyayê Xwedê ev qas ku mezin xwediyê vê ewka, vê selahetê, vî ilmî, vê teqwayê, ev qa aşiqê Resulullah ne sallallahu aleyhi ve sellem. Û a ev zatê wiha dixwazin ji kufra xwe re, ji dalaleta xwe re dixwazin wan îstîmal bikin. Ha em dibînin, ha evê ku dibêje Ehmedê Xanê ye. Ehmedê Xanê alimekî ji alimê Kurda ye. Di tarîxê de zehf zêde zêde dilî wî ser Kurda şewitiye û xwestiye ew kir wa re dua kiriye û xwestiye wan ew bike û wa li hev bicivîne û yekîtiya wa çêke û felan bike û bêvan bike. Ama li ser Îslamê xwestiye yekîtiya wa çêke ne li ser kufrê ne li ser xulamtiya kafira. Yani neûzûbillah xwestiye li ser dînê Xwedê, li ser dawa Xwedê, li ser li ser îtaata emrê Xwedê xwestiye bi wî şeklî îtifaqa Kurda çêke çunku zane xilasî bi vê ye. Xelasiya Kurda ne bi Xwedê be bi tişkî dî ne mimkin e kes bi kafira ezîz nebûye. Xwedê dibê welillahil izzetu ve li rasûlî ve lil mu'minîn men kane yuridul izzete fe innel izzete lillahi cemî'a. Kesê izzetê, serdestiyê, şerefê bixwaze ev izzet tev li ba Xwedê ye, bi destê Xwedê ye. Ji ber vê nakê mêre ji me re çi gotiye? He. Gotiye min û cumleê ummeta Mustafa bibî cennetê tabi'ê Mustafa. Min û temamê ummeta Mustafa tu me bibî cennetê li pey Mustafa. Gava navê Mustafa hatiye gotinê ewqa ketiye cezbê de. Ha, vêga memozîna wî heye, memozîna Ehmedê Xanê, yani Xwedê rehma xwe lê ke ye. Tinê tev eşqa îlahî ye. Hinek navin ew kirine, mem, zîn felan ew kirine, ama di navê de tamamî li eşqa îlahî ye. Tev hijêkina Xwedê de ew dike, tev hijêkina pêxember, tev eqîda Îslamê, tev ewkê Îslamê. Xwestiye di ruh û vücûd û aql û her tiştê Kurda de Îslam hebe. Dî em li pey mezinê xwe, pêşîvanê xwe, rehberê xwe, em li pey wa herin em ê ezîz bibin. Yan em dev ji tarîxa xwe berdin, em ji dev mezinê xwe berdin, em dev alimê xwe berdin, em ji dev xêrxwazê xwe berdin û em rabin dev ji pêxemberê xwe berdin, dev ji Rebbê kaînatê berdin û em rabin her tiştî bêxine bin piyê xwe van muqeddesata haşa û em rabin bin xulamê kafira û em er bin aşiqê kafira û em bêjin haşayê huzûr misilmana çi ji me re kiriye, me çi xêr ji Îslamê dîtiye, her bibine filla, bibine Yehûdî û her neûzula bibine bê ji we ne filla û Yehûdî ne jî ji we Xwedê înkar dike. Yani ti baweriya wan bi ti pêxembera bi ti ewqatinê wî şeklî bin aşiqê kufr û dalaletê geh bibine komünîst geh bibin kapîtalîst geh bibine demokrat geh bibine nizam çi li ku dê haşeyê huzûrê kerek bizira didine pey. Vî şeklî hani wenê vî şeklî bigihîjine ku derê ji xeyrî hûn bibine xulamê ber derê kafira kûçikê wa wê we ji ber xwe de xwe îstîmal bikin hûn ê hinkî biewtin ji wan re nêçîrê bikin û wê ji xwe re we îstîmal bikin we bişêne herb û ewk û filan bêvan welatê îslamê welatê ku bav û kalê we bi xwîna xwe fetih kirine ji îslamê re û bi xwîna xwe fetih kirine û dînê Xwedê kirine hakim û bi izzet û şeref bûne û diçine di xwe dikine xulamê neyarê bav û kalê xwe. Ew ê ku wa kafirê emperyalîstê filla û yehûdiyê ku bi hezara bav û kal û ecdadê we kuştine û ratin çin xulamtiya wa dikin bi xulamtiya wa hûn ê bigihîjine hedefekî cîgî. Aqlekî şaş e. Dî Xwedê Teala me û qewmê me islah bike. Xwedê Teala miletê me tevî islah bike. Xwedê Teala riya dînê xwe yê heq nîşanî me bide, me ji xwe kufr û dalaletê, ji xulamtiya kafir û zalim û emperyalîsta derxe. Xwedê me bike ebdê xwe yê heqîqî, eqîda xwe yê îslamê bi me bide hînkirin. Xwedê me di wê rê de bajo, kufr û dalaletê jî me bide naskirin, Xwedê me ji xwe biqetîne. Xwedê Teala me bike tabi'ê Mustafa pêxemberê xwe Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Xwedê Teala weke ku Ehmedê Xanê vî alimê mezin mezinê me ye. Xwedê Teala destê me ji destê wan neqetîne û Xwedê Teala me bi wan re û temamê ummeta pêxember re Xwedê Teala me bibe cennetê, me di bin bayraqa wî de. Xwedê Teala me ji ezabê xwe, ji ezabê dunya û axiretê Xwedê Teala me biparêze, me muhafaza bike. Hûn tev emanetê Xwedê bin, Xwedê Teala we muhafaza ke. İnşallah Ehmede ev eqîda me jî li vir qediya. Em ê di pey re bernameke nû de inşallah me dersa xwe ya eqîdê bidomîne di kîtabeke nû de. Ka bi xêr inşallah em ê kîtabeke nû ewk bikin, em ê eqîda xwe em ê bidomînin. Lewra ilmê eqîdê zehf lazim e, weke nan û av pirtir lazim e, yanî ya eqîda Îslamê. Çunku meriv çi emelî bike, wexta eqîda meriv şaş be, neûzûbillah meriv kafir e. Wexta meriv kafir be, meriv çi emelî bike û emel nayê qebûlê. Ha, merivê here cehennemê neûzûbillah. Şefaeta kesî jî ji meriv re qebûl nabe. Û wê ema wexta eqîda meriv sehîh be, rast be, ha welew hinek gunih û xetayê meriv hebin jî, ya bi şefaeta hinek însanê qenc, ya xwe jî Xwedê Teala bi lutf û kerema xwe we ya xwe bi şeklekî dibe ku em hene cennetê. Xwedê Teala me efû ke, eger mudetkî em bikevin cehenemê jî paşê xilasî ye. Em ê hene ya tebî em ê hene cennetê û mesela lutfa Xwedê. Lê meriv kafir bimire neûzûbillah artıq. Îmkana xilasiya meriv tune çun Xwedê cehennem cennet li kafira heram kiriye. Dî Xwedê Teala selametî bide. Wesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.